Cafkaniyên berxwedana Kurdan reng birengin. Profesör Doktor Abdullah Polat. Dema ku mirov besa aqil dikin, piraniya wan wekî etîketek sabît difikirin. Ew an heye yan tune ye. Ji hêla psikolojîk ve ev nêzîkatiyek pir xev e. Bêguman, aqil têgehek baş lêkolînkirî ye û testên aqilmendiyê bi navînî serkeftina di dibistan û jiyana kar de bi awayekî ecêb baş pêşbînî dikin. Lêbelê aqil ne çarenûs e û bêguman ne taybetmendiyek e ku dikaribe bi zanistî, bi etnîsteyê ve were girêdan. Ya diyarker ew e ku pêş şertên zanînî, motivasyon, perwerde, tenduristî, stres û derfet çawa bi hev re têkiliyê datînin. Ji ber vê yekê lêkolîna nû jin ji dilemaya gen li dijî jîngehê berbiteqeskirina li ser pêşbîniyên ku bi rêya jîngehê dixebitin ve diçe. Potansiyel tenê di wan hewirdoran de heye ku kesek dikare fêr bibe, bi berdewamî nayê astengkirin û gihîştina ziman, zanîn û teqdîrê tên aşkere kirin. Di gelek çîrokên jiyana Kurdan de ev mijara çarçoveyê navendî ye. Kurd bi nifşan, bi dewletên cuda û pergalên civakî yên cuda de jiyane. Pir caran wekî hindikayî hene, pir caran di nav tengezariyên siyasî de asêmane. Carnan koçberiyê dijîn û li Ewropayê di şert û mercên diasporayê de dijîn. Ev nayê wê wateya IQ'yê bilindtir e. Li belê ew dikare bibe sedema rastiyek şiyanê ku jê hatiyên nasnameyî û civakî ku di civakên nûjen de girîngin pir zû û bi awayekî pir pratîkî tevlî dike. Ji ber vê yekê gotina dadperwer ne Kurd jîrtirin. Gotinek rasttir ew e ku gelek Kurd rêyên jiyanê yên ku fêrî şert û mercan bûn û adapteyê ramana stratejîk bûn ku pêdiviya wan pê heye. Ev dikare îhtimala pêşxistina jêhatiyên zêde bike. Ji bo gelek Kurdan pir zimanî tiştekî asayî ye. Ji bilî Kurdî, Tirkî, Erebî, Farsî li Ewropayê pir caran Almanî an zimanekî din beşek ji jiyana rojane ne. Ji hêla psikolojîk ve pir zimanî ne tenê li ser ferhengê ye, ew li ser rêvebirina çarçoveyan her roj e. Hûn bi berdewamî biryar didin ka kîjan ziman guncav e, wateyan werdigerînin, şaşfêmkirinan rast dikin û xwe bi awayekî ku li dibistanê, li malê, li saziyan û li kartê gihîştî be îfade dikin. Ev pir caran rastbûna zimanî, şiyana veguhestina zû û întuîsyonek xurt bi pêş dixe ku heman tişt dikare di pergalên cuda de bi rengek cuda were çarçovekirin. Pir çandîbûn bandorek hin bihêztir diafirîne. Gelek Kurd bi bêhtirî bi kodek çandî mezin dibin. Ev yek kevneşopiyên malbatî, jîngehên olî yan seküler, rêzikin civakên piranî û li Ewropayê her wiha mantıqa saziyan, dîplomayiyan û bazara kar jî dihewîne. Dema ku mirov di navbera van cîhanan de dijî pir caran cûreyek jîhatîbûna rêberiya civakî bi pêş dixe. Ev ne lîstina rolê, lê jîhatîbûnek e. Nimûne rewşên xwendinê, naskirina hêviyan, bêbandorkirina nakokiyan û nîşandana rêzgirtinê nebêye ku ji xwe tawizê bide. Ji vê yekê çavkaniyên kesayetiyê yên wekî toleransa ji bo nezelaliyê, guhestina perspektîvan û xwe kontrolkirin dikarin derkevin holê. Asîmilasyon jî ne ji xwe berwendabûnek e. Asîmilasyona bi zorê dikare zirarê bide nasnameyê. Li entegrasyona ku bi hêlbijartina xwe çê dibe dikare kapasiteya çalakiya mirov zêde bike. Ji hêla psikolojîk ve yên herî berxwedêr pir caran ew in ku destûr tê dayîn ku gelek girêdanan werbigirin û bi berdewamî neçar nabin ku îspat bikin ku ew bi têra xwe rastin. Lê belê çîrokên jiyana Kurdan pir caran bar û çavkaniyan jî dihewînin. Ev cudahî stresa hindikayiyan, zexta ji bo serketinê, carnan çîrokên revîn an koçberiyê yan wendakirinê û nakokiyên di navbera dilsoziya malbatê û mezinbûna kesane de dihewîne. Ji perspektîfek psikiyatrîk ve girîng e ku ev yek romantîk nebe. Travma yan stresa kronîk ji xwe ber kesek hêzdar nake. Ew dikare depresyon, fikar, tiryakbûn an pirsgirêkên balkişandin û fokusê zêde bike. Berxwedan ne ji hişkbûnê, lê ji faktorên parastinê tê. Têkiliyên ewlehî, aidiyet, modelên rolê, planên pêşerojê yên rastîn û gihîştina zûya piştgiriyê pir girîng in. Gavek nûjen di vê noqteyê de rakirina tabuya li dora tenduristiya derûnî ye. Terapî û şêwirmendî ne çavkaniyên şermê ne, lê amûrên ji bo pêşîgirtina wendakirina potansiyelê ne. Li Ewropayê pir zimanî, pir çandîbûn û meyla tevgera Kurdan a berbijor dikare bi taybetî baş were pêşwazî kirin.
Ev ji ber wê ye ku pergalên perwerde, ragihandin û têgihiştinê li wirtên xelat kirin. Kesên ku fêr bûne ku li seranserê pergalên xebitandinê yên çandî bifikirin, pir caran xwediyê jêhatiyên girêdanê ne ku ji bo civakên nûjen ve hewce ne. Ji ber vê yekê peyama herî baş ev e. Li şûna ku em di qutiyên wekî Tirkbûyî an Erebûyî de bifikirin, divê em jî hatîbûn bibînin. Gelek ezmûnên jiyana Kurdan dijwar in. Dema ku beşdarbûn, perwerde û tendurustiya derûnî tên ewlekirin, derfetên jinavînî jortir dikarin ji vê tevliheyiyê derkevin. Ev ne efsaneyek e, lê îhtimalek rastî ne ji bo pêşketinê.